Temaşevanê me em nas bikin ka atmosfera roja duyemîn ya pêşingehê çawa birêve diçe. Ez diçim hola pêşingehê bi awayekî raste rast. Ahmet Umer nûçegihanê me wê beşdar bibe. Ahmet dema te baş be em dixwazin nas bikin roja duyemîn ya pêşingeha Şehîd Herekol atmosfereke çawa birêve diçe. Kerem bik. Belê Rêdûr silav ji bo te û hemî temaşevanên Rojava TV. Yanî destpêkê em dixwazin vê pêşangehê, atmosfera vê pêşangehê, giringiya vê pêşangehê binirxînin. Eger em bikaribin giringiya vê pêşangehê binirxînin gerek destpêkê em asta çandê, asta seqafetê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye û Kurdistanê tevahî binirxînin. Yanî bi rastî jî di nava nava van 12 salên şoreşê de hem di alî çandî de, hem di alî nivîskî de, hem di alî xwendinê de pêşketineke pir mezin di nava herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de çêbûn. Bi rastî jî wekî ku li ber çavan diyar dibe ku rojane yan jî her çend rojane yan jî her heyv hem nivîskar in, hem helbestvan in, hem yê ku pirtûkan derdixînin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêde bûne. Yanî li gorî Desteya Çandê li herêma Cizîrê dana xuyanê kirin ku di vê meha Tehanê de zêdetirî 50 pirtûk hatine çapkirin, hem roman in, hem helbest in, hem pirtûkên siyasî ne, hem îdeolojî ne. Yanî bi hemû rengan ev pirtûk têne nivîsandin. Yanî ez dixwazim hinekî behsa vê pêşangehê bikim jî ku nivîskar hem helbestvan hem komîteyên amadekar yê ku niha di nava vê pêşangehê de ne girîngiyeke mezin didin vê pêşangehê ku di sala xwe ya heftemîn de ev pêşangeh rê li pêşiya gelek pêşketinên hem di alî nivîsê de hem di alî xwendinê de hem di gelek aliyên hem di warên din de jî dane pêş. Yanî hinek tiştên balkêş di vê pêşangehê de hene mirov dixwaze bi daxuyanî kirin ku di nava vê pêşangehê de wekî ku te daxuyanî kirin 60 weşanxane di vê pêşangehê de beşdar bûne, ne tenê weşanxane ne, hem nivîskar hene, hem helwestan hene, hem pirtûkên romanî hene. Yanî wekî ku te da xuyanî kirin ku zêdetirî 140,000 pirtûk di vê dekê de ne. Bi rastî jî naverokên tijî tijî di nava van pirtûkan de hene, hem ji alî siyasî de, hem ji alî cografî de, hem ji alî dîrokî de. Yanî tiştên balkêş ku ez dixwazim bêjim ku Di nava vê pêşangehê de baskên taybet hem ji bo zarokan hene, hem baskên taybet ji bo jinan hene. Yanî ji xwe ez ji sibehê de ez nava vê pêşangehê digeriyam ku min çend pirtûk xwendin. Bi rastî ev pirtûk jî bala min kişand ku ev pirtûk ji aliyê Akademiya Jineolojî ve hatiye derxistin ku tê de behsa dîroka berxwedana jin dike ku çawa jinê di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de roleke hem ji aliyê şervantî de hem ji aliyê dayiktî de hem ew kesên ku zarokên wan di çeperên şer de li dijî dagirkeriyê şer kirine, hem li hemberî çeteyan şer kirine, yê ku şehîd ketine, yê ku malê wan hatine wêrankirin, tevî wê jî van jinan di ber xwe de ye, van jinan li kêlek şervanan xwarin ji wan re çêdikirin, van dayikan dikarîbûn bibin bersivek pir mezin li hemberî dijmin yan jî li hemberî dagirkeran. Wekî din jî ez dixwazim bidim xuyanîkirin ku Gelek baskên di vê pêşangehê de hene, wekî ku min da xuyanîkirin, beşên taybet ji bo zarokan jî di vê pêşangehê de hene ku êdî asta zarokan jî hem di aliyê xwendinê de hem di aliyê nivîsandinê de jî bi pêş bikeve. Wekî ku min da xuyanîkirin jî gelek baskên din jî hene da ku em agahiyên bêtir em bigirin. Niha bi min re wêjevanê Kurd hem nivîskar hem helbestvan birêz Salih Heydo bi min re hazir e. Birêz Salih dema te baş be. Dem baş ser sera ser çava. Yanî diyardeya pêşangeha pirtûkan ya Şehîd Herekol ku ev heft sal têre lidarxistin di nerîna te de çawa tê dîtin? Tevî ku asta xwendinê li Rojavayê Kurdistanê di nava vê şoreşê de pêş ketiye. Berî her tiştî ez vê pêşangehê li xwîna hezarê şehîdan pîroz dikim. Bi seya serê xwîna şehîdan em vê pêşangehê dinê, pêşangeha heftemîn ya Şehîd Herekol. Berî her tiştî em dibînin ku ev pêşketina a vê pêşangehê ji aliyê pirtûka di evaya diyardeyek şaristanî ye. Wextê em bi hezara navnîşanê pirtûkan dibînin, pirtûkên wêjeyî, ê lêkolînan, ê aborî, ê serjinê, ê zimannasî, ê tarîxî, ê cografî evaya tê wê wateyê ku êdî em di riya şaristaniyê de ne. Çi miletê hebe li dinyayê ku pirtûkê wî tune bin yan çanda wî tune be ew milet miriye. Ême jî weke vê xelkê heta anka em bi sedê sala. Em ji çanda xwe, ji zimanê xwe, ji hebûna xwe, ji nasnama xwe, ji çapeniya xwe em bêpar mabûn. Wextî îro em dibînin vê pêşangeha hanê wek me got berî anka 60 weşanxane û pêdirê 160 navnîşanî û gelek saziyê dê û gelek nivîskar tê dê beşdar in eva tê wê wateyê ku êdî em bere bere bi ser dikevin tevî ku dora me astengî û tengayî jî û her û her dijminê doza me dixwaze vê yekê qir bike û ji nav me rake ev tiştekî pêşketî ye ez îro bi serbilindî wextê ez vê pêşangehê nerim bi navnîşanên cuda cuda nivîskar, rewşenbîr, weşanxane, navendên başqe û wilo bi awakî azadî ez bi serbestîkê û serbilindîkê dihesim ber ev xewna me bû bi sedê sala ku em rok wilo bibînin. Ez îro gelekî dilxweş bi Şamê. Birêz Salih ji xwe pirtûka serpêkhatiyan Kurdan li welatê birîndar tu bi mer naveroka wê bi awayekî kurt bide xênîkirin. Belê ez bi 76 navnîşana îsal beşdar bûm. Ev pirtûka min aka bi navê ê serpêhatên kuldar ji welatê birîndar evaya jî rewşa miletê me me anî zimên sala 1915 û 16 û 17 û heta di vir derketî ji fermanên ê Şingalê ê Ferîq Paşa şoreşa Şêx Seîd ji ama Eliyê Ûris a Sasonê ya Agrî Daxî û rewşa a ku hebû yanî me ew pev girêdanê û min gelek kesayetî dîtinê ku di wan şere û pevçûnan de û di wan qirkirina de hebûn û ew talan û qirkirin û kuştin li ber çavê xwe dîtinê û bi seda şehîd ji malbatê xwe danînê û zulm û zorekê di hukmê Osmaniya û xeyrî Osmaniya de me ew anî ziman weke tiştekî zendî yanî û me hevpeyvîn re kirî me anî zimên rewşa me ya îro jî pêvajoya wê rewşê yanî yanî do û îro wek hebe lê îro miletê me serî rakiriye. Îro miletê me di ber xwe didê. Îro miletê me pêş dikeve, me ew ev îro pev girêdayî û min jî anî ser zimên û min çav kiriye. Ev kitêba dawî. Gelekî spas destê te sax. Serçava spas ser spas. Belê Rêdûr, yanî ji xwe ji bilî ew 60 weşanxaneyên ku tevlî vê pêşangehê bûne, diviyabû ku 62 weşanxane bana, lê ji ber derfetan yanî ji aliyê di sînor hem li li hemberî Bakur Rojhilatê Sûriyê ji tevahî aliyan vegirtiye, di weşanxaneyan nikarîbû ku derbasî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bibana û beşdarî pêşangeha heftemîn ya Şehîd Herekol bibana. Ji lewra jî nifşek ji pirtûkên xwe şandine vê pêşanxaneyê. Yanî bi gelek zimanan jî pirtûk di vê pêşangehê de hene. Hem bi zimanê Îtalî ne, hem bi zimanê Fransî ne, hem bi zimanên Îngilîzî ne, bi zimanê Kurdî û Erebî û hem bi Tirkî jî hene û hem bi yanî baskên taybet hene, hem bi zimanê Ermenî ne, hem bi zimanê Suryanî jî hene. Yanî ji xwe diviyabû ku ev pêşangeh beriya niha bihata lidarxistin, lê ji ber rewşên cuda cuda ya yekemîn jî rewşa yekemîn jî ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê hişt ku ev pêşangeh bi demekê yanî dûr bikeve lê niha Lê niha jî ez bidim xuyanîkirin ku wekî min jî berê jî dabû xuyanîkirin ev pêşangeh pêşketineke mezin li pêş hem kesên ku hezkiriyên xwendinê ne, kesî hezkiriyên romanan e, kesî hezkiriyên çîrokan e vekir ku êdî çi pirtûkê ku bixwazin wê bikaribin li vê pêşangehê bibînin Rêdûr. Spas ji bo te Ehmed him ji bo mavanê te Salihê Heydo nivîskar û helbestvanê Kurd ku di heftyemîn pêşingeha pirtûkan a Şehîd Herekol atmosfera roja duyemîn bi me re parve kir. Spas ji bo te.